Şevê din jî bi gelek dronan êrîşî navçe û bajarokên Herêma Kurdistanê hate kirin. Bi dron û mûşekan êrîşî taxeke Silêmaniyê hate kirin. Heman demê de van êrîşan şewateke mezin li devera Dukanê derket. Êrîşeke din a bi dronan li ser bajarê Silêmaniyê pêk hat û ziyanê wê hîna nayên zanîn. Êrîşeke bi dron û mûşekan li ser devera Teslûce ya bajarê Silêmaniyê pêk hatî. Di encamê de şewateke mezin li deverê derket û heta niha ziyanên şewatê nehatine zanîn. Di heman demê de li bax û rezên Casenê yên li ser sînorê Dukanê jî şewateke mezin derket. Piştî êrîşa Silêmaniyê droneke li bajarokê Baziyan kete xwarê. Hate zanîn ku drona ketî xwarê neteqiyaye. Piştî êrîşên li ser Silêmaniyê û Baziyanê gelek dron li Hewlêr, Pîrmam û Akrê jî ketine xwarê. Her wekî bi gelek dronan êrîşî bajarê Hewlêrê hate kirin. Lê ji aliyê sîstema parastina hewayî ve hatin xistin. Çend dron li navçeya Pîrmam û Akrê jî hatin xwarê. Li Pîrmam li ber êrîşa dronan şewateke mezin derket. Lê belê heta niha tu çavkaniyên fermî zirarên bûyerê eşkere nekirine.